Hevpeyvîna xortan digel pîra hevreza yaran, hayedariya wê li ser wextê evîndaran. Ew nexweşên ku bi derdê evînê xirab bûbû li wan hal, ji nişka ve bala xwe danê ku derketine û çûne heval. Û rûniştiye li pêşberê wan zalek, bejna wê çiviyayî rengê wê wek hîlalek. Hêdî hêdî dipeyive, peyvek dibêje, digrî, digrî û hêstiran dirêje. Gotin, Ey hêsayiya dilan gelo tu çi kes î, tu çima digrî, wiha bêmirad û bêhewes î? Wê got. Bi serê Sitiyê û Zînê tenê ji we re dikim ez girînê. Bi taybetî ji nik Sitî û Zînan ez hatim ku li we xweş bikim birînan. Aha ev in her du gustîlên we, min ji bo nîşan ew anîn digel xwe. Hûn vana bigirin û bidin min gustîlên wan, bi xirabî dermexin navê Sitî û Zînan. Ez qasid im û dîtina we bû daxwaza min, min bêmirad mekin û bêpar mehêlin ji niyaza min. Ew her du dema li vê mizgîniyê bûn guhdar, ji kêfan hiş nema di serê wan de yek car. Wextê ku hêşyar bûn demek jî newestan, di wê gavê de beziyan pê û destan. Car bi car li dest û pê û dawan maç didan wan her du lawan. Dayê şaş bû û ecêb ma ji evîn û arzûya wan, berda girînê ji ber dûrî û cudayiya wan. Got, Ey mirad û daxwazan hûn mebin xemgîn, bi heqê Xwedê ji we re mizgîn. Eger Xwedê karê me li hev bîne û bibe razî, Ez ê wisa bikim bi sêrbazî ku hûn hemî li ciyek bicivin bi tevayî û her çar bigihêjin miradê xwe bi kêf û şayî. Hûn navê xwe û bera xwe bikin eşkera, raza dilê xwe vekin û bêjin ji min re. Da ku ez wan gustîla bigirim û vegerim, Sitî û Zînê ji wa re stûxwar û amade bikim dîsa werim. Ji bo xêrê û sewabê tevgerim û bilivim bi lez û digel bersiva wan zû vegerim ez. Tajdîn Gustîl ji tiliya xwe der anî û da destê wê pîrejina zemanî. Memê fikirî ku bê wê gustîla Zînê kingê dikare bike.